Bismillahirrahmanirrahim. Dibe ya eyyuhennas. Gelî însana. Gelî mirova. Inna xelaqnakum min zekerin ve unsa. Muheqeq me we ji yekî nêr û ji yekî mê, yekey nêr û yeke mê me we xoliqandiya. Yanî ji zilamok û pîrekekê. Eslê me hemû ji Adem û Hawa. Me we hemû ji nêrekî û mêyekî me xuliqandiya. Hûn hemû ji wî ne. Ve cealnakum şuuben ve qebaîle pişt re me we kira şube şube, qebîle bi qebîle, millet bi millet, qewm bi qewm, hinek ereb, hinek kurmanc, hinek tirk, hinek faris, hinek îngilîz, hinek alman, hinek rûs, welhasil me we kira qebîle bi qebîle, şube bi şube, qewm bi qewm, millet bi millet ji boyî çi? Lîtearefû. Ji boyî ku hûn hevdû nas bikin. Mêze nabêjê ji boyî ku hûn hevdû înkar bikin. Nabêjê muwekire qebîle bi qebîle ji bo ku hin ji we zulmê li hina bikin. Hin ji we înkara hineka bikin. Hin ji we heqê yekî xesb bikê. Heqê yekî înkar bikê. Zimanê wî, qewmiyeta wî, şu'ba wî, eşîra wî, qebîla wî piçûk bibînê, înkar bikê ne ji bo wê ya. Hevdû nas bikin, bi heq û hiqûqê bê Xwedê dayê de tevlî wa naskirin awe ku tevlî wan heqê ku Xwedê dayê de tevlî wan heqa hûn hevdû nas bikin. Ji xwe ayeta beriya beriya vê jî di sûretê Hucurat de Rebbê alemê dibe ya eyuhellezîne amenû me hal û hişyar dike. Ev ayet û ev ayet bi hev ve eleqedar in. Ya eyuhellezîne amenû, gelî ehlê îmanê, la yesxer qewmun min qewmin. La yesxer qewmun min qewmin. Gelî ehlê îmanê, tu qewmek bila henekê xwe bi qewmê dî neke. Tu qewmek bila qewmê dî piçûk nebînê. Tu qewmek bila neheqiyê û zulmê li qewmê dî neke. Wextê ku ez yekî piçûk bibînim, ez wê bîqîmet bibînim, ez ê zulmê jî lê bikim. Wextê ku min zulm lê kir mana ku ez wê bêqîmet dibînim. Ez wî kêm dibînim. Ez xwe serdest û mezintir dibînim ser wî. Mana wê ev a. Yanî ne ereb bila forsa xwe bidin wala em ereb in. Pêxember ji me ereba ya. Kîtaba Xuda Quran bi erebî ya. Wala naxwe ez ji tirka çêtir im, ji kurmanca çêtir im, ji farisa çêtir im, ji îngilîz û almana çêtir im bila wilo nebêjê. Ti qewmek bila henekê xwe bi qewmê dî nekê. Bila wî kêm û piçûk nebînê. Wadê ku wî kêm û piçûk bibînê, ji vê jî wê zulm çêbibê, wê zulmê lê bikê. Asa en yekûnû xeyren minhum, dibê ku ewê ku me henekê xwe bi wa kirî, me wa kêm dîtiya, me wa piçûk dîtiye, dibê ku ewana ji me çêtir bin. Yanî wextê ku qewmek henekê xwe bi qewmê dî bikê, wî piçûk bibînê, wî kêm bibînê, dibê ku evê dî ji wa çêtir bin. Evê ku ez em henekê xwe pê dikin ji me çêtir bin. Wela nîsaun min nîsaun min nîsain. Bila pîrekek jî henekê xwe pîreka dî neke. Yanî pîrekek bila henekê xwe pîreke dî neke. Asa en yekunna xeyren minhunna. Ew pîreka ku henekê xwe pê hatiye kirin belkî ji vêya ku heneka dike çêtir bê. Ê ev jî Rebbê alemê di wê mo kiriye şube şube, qebîle bi qebîle ji bo çi? Hûn hevdû nas bikin. Ha gelo êdî. Seyda navberek de ma ji bipirsa. Belê em ê înşallah em ê navberê bidinê de. De êdî di nav waqa qebîla de, waqa şuba de, waqa qewma de yê qenc kî ya? Wek pirsekê werê kirin. Wek wê di serê min ho de bielqê ya û gelo êdî di nava vaqa qebîla de ya qenc kîjan e? Weke niha çime dikana telefonî cî ê got dikana got telefona difiroşê sed texlîtê telefona li wir in. Ji eynî marqê ji telefona Samsungê deh texlîtê Samsuna li wê dirê ne. Nizam çend seriyê wa hene, çend navê wa hene. Êdî di nava vaqa telefona de bê ya qenc kîjan e? Dibê welaha ev marqe ji vê marqê çêtir e. Ha ev seriyê Samsunê ji vê seriyê dî çêtir e. Min wilo dibêjin. Bi bi seda marqê qilîma, dolaba, cilşok, firaxşok, ereba, taksî hene. Ê kîjan çêtir dibê wela ev marqa ereba ji vê marqa dî saxlemtir e, çêtir e, arzantir e yan bihatir e. Ha êdî gelo di nava vaqa qebîla de, di nava vaqa eşîra de wek yekê meraq bikê, pirsekê bikê gelo ya qenc li ba Xwedê kîjan a? Got inne ekremekum indallahi etqakum muheqeq qenctirê we, baştirê we, bi qîmettirê we li cem Xweda. Nede li cem Xweda, ne li cem kesî dî, etqakum teqwadarê we ye. Kî bêtir ji we teqwatir bê, yanî teqwa mane yanî ji Xwedê re teslîm bê, yanî îman û baweriya wî bi Xweda hebe, qanûn û nîzamê Xwedê li xwe qebûl kirbin, ha qencê we li ba Xwedê ew e, teqwadarê we. Înnellahe elîmun xebîr. Xweda muheqeq zana ye û bi her tiştî bi hûr û kûr dizane. Win nizanin. Ha mesela yek qewmek dunyewî belkî xwe ji qewmê dî çêtir bibînê. Erê belkî niha halê hazir ev qewmê ha serdestî vî qewmî ya ji wî çêtir xwe dibînê. Erê belkî dunyewî de ew li cem xwe dibê ez ji te çêtir im. Hineke dî bi çavekî qîmet lê dimêzênin. Lê li ba Xwedê ew ne bi qîmettir a. Kî bêhtir di riya Xwedê de bê, kî bêhtir teqwadar bê, kî bêhtir di çizgiya Îslamê de bê, aha qencê wan ev a. Ê halê hazir em mêzênin. Miletê dinyayê, dewletê dinyayê, qebîla, eşîrê dinyayê tê mêzênê kî ji wa di riya Xwedê de bê, kî wa bi şerî bêhtir xwe bi şerîeta Xwedê bike, bi qanûn û nîzamê Xwedê bike, ew ji hemû kesî çêtir a. Ne ereb ji kurmanca çêtir e, ne kurmanc ji tirka çêtir e, ne tirk ji farisa çêtir in. Tê mêzênê kî bêtir bi şerîeta Xwedê ba, bi qanûna Xwedê bê, girêdayî bê, qencê wana ev a. Belê.